Belê çar meqbere el gundê me vekirîne. Ferîq ê mustemira haliyen du meqbere dî vekin. Heta niha haliyen Malûmatê dike em gehiştînê de teqrîba 40 heta 45 laşa diranîne û it mustemirin pî û heta ededekî îcmaliye kamil dibê thelacake pî re hanîn bibne Tibbil Edlî e Bexdayê. Cêwanî xas heye el Tibbil Edlî de û Et mustemir ne bi şuxlê xwe. Cih cih kamil î xesisandiye li Bexdayê jî re heta kamil bibin li wê derê. Em ma cî kar kiriye bi mamê me wan re, me cekî wan î xas ew kiriye em ê hemal bayek ew kin. Bi Xwedê bi şuxlit mustemir in înşallah heta îşmetê û em karibin em ê dengê xwe bigehîne hemû dinyayê. Û ev karîteyeke mezin e bi serê Êzidiya Sura me hat û bilexes xelkê Koço. Yanî em bi mustemir ne bi vî şuxlî û hetçî tiştêke ji me hat em ê kin heke dinya û alem hemû zanibê çi bi serê me Êzidiya hatiye.